بله. ایرو جی ورنم لسر لذین و لزدان باخفن یعنی لذین و لزدان یکن لزدان تی بکارانین لذین تی بکارانین وکی ده تاودان دبیجن اما تاودان از باور دکم ده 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 سورانی ده ببیاوه تاودان یعنی تو نوکه کرمانجیه جبر ویا که وانا گشک من دیتن دماکو من لسر لذین لزدان نه پرسکری کرن اف بخود انگلیزی ده acceleration هما تاودان خویا یکو پیوا سورانیه جبر ویا از دخوازم قارا لذین و لزدانه بکم از لذین آنجی لزدانه بکار بینم براستی دفردم من لذین نویساندیه هما لزدان جی لذین جی ام دکارم بکار بینن لذین لزدان جی زاد هر دی جی وک هفن آلیدن دا ام بینازا لزدانه بکن لزدان دبچه بیواندنا رژه گوهرینا لزه بدمیر بیواندنا rêjeya guherîna lezê bi demê re ye yanî bi demê ve lez diguhere ev dibe çi ev dibe lezdan em çawa hesav dikin em weke anî şan didin û em vê hesa wî delta lezbûn delta wext dema ku derbas bûye dema ku em dibêjin dema ku derbas bûye dema ku em vêya parve dikin çi dikev dest me lezîn an jî lezdan dikeve dest me bi li jêr min qal kirî nekiriye erê min qal kiriye gerek nake min kira bi gota çima metre çima min kira bi gota hem vêya çawa nîşan didin bi vêya wayî metre bi saniye kare çima bi saniye kare dibe min kira qala vêya bikira hema li jêr zatiya hesayê wî heye hûn ê li wir de fehm bikin em berjêr bibin lezînê de an jî di lezdanê de pozitif bûn negatif bûn û a berdewambûn heye dema ku bi demê ve lezbûn zêde dibe dema ku ereba we bi demê ve zêde dibe lezdana we pozitif e lezdana we zêde dibe ji ber ku bi demê ve lezbûna we zêde dibe tu bala xwe bidinê ez dibêm lezbûna we zêde dibe lezdana we ne lezdanek we heye lezbûna we zêde dibe dema ku bi demê ve lezbûn kêm dibe lezîna negatif an jî lezdana negatif e dema ku lezdan negatif an jî ya neyînî ye a negatif bize çi dibe xiza we an jî lezbûna we dikeve çima hûn sist dibin ji ber vê yekê lezîna negatif dibêje lezîna berdewam jî ereba we bi lezdankê ve derdiçe û ew lezdana naguhere lezdan wek xwe ye û dema ku bi demê ve lezbûn wek xwe dimîne lezîna berdewam ne di vê derê de lezbûn bi demê çawa xwe bimîne lezîna berdewam lezînek hebe hevê zêde bina vîya wayî dema ku bi demê ve lezbûn wek xwe dimîne dema ku bi demê ve lezdan her tim wek xwe dimîne dema ku lezîna berdewam jî de lezîna pozitif lezdana me di rastî wek xwe ye lezdana me naguhere divê me wisa bigota em vê derê de li ser vêya biaxivin em ê di vê derê de fehm bikin niha ereba me saet sîya de saet sîya de bi pênce metre saniyeyî ve diçe sed metreyê di şûn de ereba me bi 10 metre saniyeyî ve diçe
و وقت جی 5 ثانیه درباز بیه دوی دارید هکم مزکن غزا ما چه بویه لزبونا ما چر بویه لزبونا ما کتیه فرق لزبونه چیه فرق لزبونه کیمک چله اره جبرك فرمله ما تشو كيماك فرق لزبونه فرق وقتين چیه 5 ثانیه شما في تري كيماك متر ثانیه بدريش ثانیه چه دبه هشت كيماك هشت متر ثانیه کاره يعني دفي دري دا چیه دفي دري دا دفي دري دا لزدانا ما هشت كيماك هشت متر ثانیه کاره شما كيماك هشت متر ثانیه کاره جبركو لزبونا ما چه بویه کتیه لزبونا ما کتیه ام به پنجه و دچون ام به دهی و نادر وەکون دبینن دەvê derê de tê hewcedarî cih nake yanî hewcedarî cih nake me çi xweskandayê rê em çûne hewcedar nebû kêmek 8 metre saniye kare ye bi vîya wê dibe 8 metre saniye kare ye hûn di vir de dibûnin çito me metre saniye kare dîvira metre saniye vira saniye bi vîya wê dibe niha me deha da pênce derxist kêmek 40 ma kêmek 40 metre bi saniyeyê ma هێناوێ jî bi par ve bibe ferqa wextê çî 5 saniye derbas bûye dema ku hûn vî karî bikin çi yê dest bikeve hev bi vîya wê jî hûn dikarin binivîsînin metre saniye 5 saniye 5 saniye ev vira weke em dibêjin yekek nexwiyayî heye ji ber ku li vê derê du tane serheve li vê derî du tane serheve du tene kêrtek li ser hev e dema hûn vî karî dike çawa bibe kêmek 40 metre saniye yek li jor saniye jî tê jêr yek 5 saniye jî tê jêr saniye 5 saniye jî tê jêr va 5 e va jî saniye ye vê derê de 5 çelî par bibe heştê heşt dimîne metre bi yekê 8 metre dibe kêmeka me tê se li vir cihê li vir cihê dibe 3 kare ji ber vê yekê jî 8 metre 3 kare par ve bûn 3 kare kêmek 8 metre 3 kare ye bi vê hesabê em lezînê dihesibînin berin em vê yayînekî din biguherînin ji ber ku gorî çi ye jor van wiha lezbûna me çi lezbûna me ya negatîf e ji ber ku lezbûna me ketiye herî lezbûna me ketiye ji ber vê yekê jî negatîf e lezbûna me zêde bibe çito ye lezbûna me bira bi çiqa bira bi pênce bira bi heştê not bira bi not em bi vê derê de lezbûna me not metre saniye ye bira te not metre saniyeyê niha nodî da pênceyî de kev çi dimîne çel dimîne 40 metre saniye dimîne par ve bike çûxa wext derbas bî 5 saniye derbas bî wek wedî dîsa me heştî hema vê derê kêmek nine zêdek e ji ber vê yekê jî ev lezbûna me dibe çi dibe lezîna pozîtîf me lezîna negatîf tî me lezîna pozîtîf tî lezîna berdewam lezîna berdewam lezîna wek xwe çawa dibe ku lezîna wek xwe çawa dibe ku lezbûna me yê wek xwe bimîne ê çawa wek xwe bimîne niha tek îhtîmalek hew yek îhtîmalek heye ku lezbûna me wek xwe bimîne ê çawa wek xwe bimîne.
وەک خوا ببینە vê derê yani divê çi divê vê derê ji pêncê ye divê vê derê ji pêncê ye di vir de jî pênceyî di vir de jî pêncê ye me çi fehm kir ji vîkarî pênceyê da pênceyî derxist sifir dimîne sifir metre saniye dimîne îviya jî bi wextê parve bike zatiyê bi sifir yani lezdana me sifir e heke lezdana me sifir be jî ji ber ku lezbûna me cara ewil da û cara dawiyê da wek hev e ez niha difikirim wekî dem çi dikarin yani xiza me bi rastî heke xiza me biguhere zatî navavane yek sifir metre saniye kar e çima ji ber ku lezbûna me wek xema ye ji ber vê yekî lezdana me sifir metre saniye karê ye ê dema ku dibe sifir metre saniye kar e lezîna berdewam dibe veya lezîna berdewam e dema ku bi demê ve lezbûn wek xwe dimîne bi vîya wayî em çi hesab dikin bi vîya wayî em lezbûnê lezdanê hesab dikin em hinekî bejê bimin li vê derê me wîtî çi ye gelo hêza gelo formula hêzê çi ye fma fma ye çima hêz ma ye lezbûna hêzê erê erê çima heke hûn bînin bîra xwe me qala hêzê kiribû ê formulê hêzê çû vaya îja divê çi divê ev yani qeweta li ser me hêza li ser me wanek em hesab bikin divê em girseyê bizanibin divê em çi bizanibin em girseyê bizanibin û em lezdanê bizanibin di vir de jî lezdan gelekî karê me dike gelek ji karê me radibe hîna vîya em ê hîna di pêş de dema em qara masûleya bikin em ê pir xweş bi kar bîne masûleyê dema ku em qala masûleya bikin em ê bi kar bînin vîya ev jî ew qasî fêka vê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de